Ê ku fasiqtiyê bike, qewmek henekê xwe bi qewmekî bike, pîrekek henekê xwe bi pîrekekê bike û yek xwe ji yekî çêtir bibîne û leqebê nexweş li hev bikin, ew leqebekê li wî dike û ne bi dilê wî ye, henekê xwe pê dike, ev ya dibe zalim, dibe fasiq û dibe zalim. Gelî temaşevan e, dîsa em ê bibêjin. Îslam nabêje Îslamê negotiye herin yekî ne musliman yekî fillah yekî êzîdî bikujin. Îslam wilo negotiye. Ya go ana wilo gotibe em ê bibêjin. Ez ne fehê dikim ne eyb dikim ne ditirsim. Gava di kîtaba min de çi gotibe di vê Quranê de çi gotibe Pêxember aleyhissalatu vesselam çi gotibe ez ê bêjim. Yani êdî ji bo ku hinek henekê xwe min nekin yan tişna nebêjin ziranek negihê min îda ez ê vê veşêrim na di Qur'ana min de bê çi gotiye ez ê bêjim. Di Qur'ana min de wê rojê jî me xwend sûretê Mumtehîne ayeta nizam çenda bû. Digo ew ê ku di dîn de herbê bi we re nekin. Xwedê Teala nabêje herin qenciyê li wan nabê qenciyê li wan nekin û edaletê nekin. Lê yê ku dîn bi we re di dînê we de herbê bikin û we ji welatê we derxin dibê bi we re herbê bikin. Dibê wan nekine serok û mezinê xwe. Lê niha dewletê Îslamê nîna. Îslam nabêje cîranekî tey filah hebe here wî bikuşe. Yaw negotiye ana ku gotibê got Quranê de tiştekî wilo hatibana gotibana welew dewleta Îslamê nebêje ha niha Kî misliman li ku dire yekî filah dît bila wî bikuje ku Quranê tiştekî wilo bigotanim nêgotiba ez jî ez ê tekrar kim. Ez ne ditirsim û ne fêd dikim û ne eyb dikim. Ez ê bêjim ez ê tişta ku Xwedê gotiye çima ez ê jê fêd bikim. Tiştê ku Xweda bêje heq e. Ku Xwedê wilo bigota. Tişta ku Xwedê gotiye heq e. Divê ku em çi bikin? Em bêjin, em fêd nekin. Yaw Îslam nabêje here yekî ne misliman wî bikuje. Ji xwe ku dewleta Îslamê hebe û evanê ne misliman, fillah, yehûdî di nav me de bin û welew ser dînê wê li ser dînê xwe bin, piştî ku li ber dewletê ranebin, divê ku em wa biparêzin, em wa muhafaza bikin. Ji xwe êdî niha dewleta Îslamê nîne. Ji xwe êdî yekcar çênabe ku mislimanek herê bela xwe li yekî ne misliman bidê. Yaw Îslam vê dibêje. Hûn çima bêbextiya hûn li Îslamê dikin? Hûn dibê wela hema Îslam dibêje ê ku ne misliman be hemê wa bikujin. Nexêr. Yaw li Îslamê li vê de dimêzênin. Neçin li tu orgut û partî û dewletê ku li ser navê Îslamê hereket na dikin tiştê xelet li wan nemêzênin. Ew ne misliman in. Çima hûn hereketê wan hûn dikine sûcê Îslamî? Ya wan ne textor im ez diçim textoriyê dikim. Wê dî ew nexweş di nav lapê min de dimirê. Ya ew dev bavêjine min, sûc sûcê min e çima hûn dev tavêjine textoriyê, çima hûn dev tavêjine qistexana. Ya ew qistexana, ew textorî, ew derman ne xirab in. Ez ê xirab im. Min xelet tedawî kir. Ez Ez ne şofêr bûm, min min erebe ajot heta min qeza kir. Sûc sûcê min a, sûc ne sûcê erebê ya. Îslam zulmê nake, Îslam nabêje kesî bikujin. Lê belê di herbê tenê de ev ayetê ku behsa cîhadê nakin. Got bê we li ku dirê kafir dîtin bi wan re şer bikin yanî kafirê ku bi we re şer dikin hûn jî we wa li ku dê dît hûn ê bi wan re şer kinê. Helbet wilo ye. Ê ana dewletê dinyayê. Niha hemû ne di herbê de ne. Amerîka li Afganistanê ne herbê dike. Amerîka li kişandin li Iraqê li Afganistanê çi dike? Hemû dewlet bi hevdûr ana ti dewleteke ku ne di herbê de bê nîne. Hemû dewlet yan ev dewlet û ev dewlet bi hevdûr herbê dikin yan ev orgut û ev dewlet bi hevdûr herbê dikin. Ev dewlet û ev orgut bi hevdû re herbê dikin. Ana ev dewlet kîjan zilamê vê orgutê bibînê nakujê? Belê, ev orgut kîjan zilamê vê dewletê, eskerê vê dewletê, polîsê vê dewletê zetim bike, bi hevdû re şer nakin, hevdû nakujin. Ana di zemanê herbê de du dewlet bi hevdû re herbê dikin. Misliman ne misliman, ha niha halê hazir dewletê dinyayê hemî a di herba de ne. Yan dewletek û dewletek herbê bi hevdû re dikin, yan orgut bi orguta re herbê dikin, yan dewlet û hinek orgut bi hevdû re herbê dikin. Wilo ye ne wilo ye? Belê wilo ye. Ê ev orgut û ev dewlet li ku dê hevdû bibînin? Hevdû nakujin. Belê. Dewleta te hebê, orguteke ku li ber te rabê. Tu zilamê wê orgutê tu li ku dê bibînê tu wan nakujê. Belê ey orgutê wekî got bi vê dewletê re tu herbê dikê. Te tu zilamê vê dewletê eskerê vê dewletê tu li ku dê bibînê tu nakujê. Belê ya dewleta îslamê jî wilo ya. Tu çima hûn wilo dikin lê hûn bê bila dewleta îslamê wilo nebin. Ev ayetê ku behsa cîhadê dikin dibê wexta ku Di zemanê herbê de bê çilo ew bi we re herbê dikin we dikujin we li kudê bibînin kafir we li kudê bibînin ma wê we nekujin belê ê divê hûn jî gelî misliman e we li kudê kafir dît wî bikujin di wê kêlîka herbê de we wa li kudê dît wî bikujin ne got bê niha li vê dirê li cîranê te yekî fila heye hema here wî bikuje nexêr na ez ê çima sûkê nava bajêr li derekê leqa yekî kafir hatim hema ez ê bi derbê de wî bikujim. Nexêr, Îslam vê nabêje ya û çima hûn bêbextiya li Îslamê dikin? Ku di Îslamê de hebana em ê bêjin. Di zemanê herbê de tê wî bikujê.